Derbarey mêjûya dirustkirina mizgefta mezin a nîveka senterê Kelha Amêdiyê bi dirustî bi şêweyekî bi têr û teselî nehatiye diyarkirin ka kî ji serdemê bû yan ser destê kê bûye. Gelek pêşbînî wisa dihêne diyarkirin bi şêweyekî giştî ev mizgeftên mezin, avahiyên mezin û ev vî endaziyerê bi kivane bêjin bo dîroka avahî ku wek dîroka berî îslamê dizivirîtin. Wekî bo me her ayînek yanî ayînek bihêtin ev van dikene bo me cihê perestinê dixwe bo me ayînê cihûya we paşekê ayînê mesîhiya paşekê ayînê îslamê bûye. Lê her wisa pêşbînî dê dikin ku ev mizgefte berî îslamê de berî serdemê ayînê cihûya paş ayînê ayînê cihek wekî kinîşte bûye boçûn in ne wekî jê derê dîrokî bes tenê boçûn in. Her wisa dibêjin jî bo nimûne wek boç ayînê cihê çimku du Du kesanê di berniyasên ayînê cihê ya nêzîkî mizgeftê hatine veşartin. Lewra ev yek ji boçûna ku vêrê ev dikevin de wek kinîştek bûye. Ev wek wek boçûna wek ji derên dîrokî. Her wisa boçûneke dî jî hey bijîn ev e wekî bo nimûne wekî dêrekê bûye berî îslamê dêrekê bû yanî berî îslamê diyaneta mesîhî bûye ku paşinkê îslam hatî îslam bextê dest vekirinê îslamê hatî nema ekser mizgeft ava dikirin çunku mijîl bûn vekirinê îslamê vet mijîl bûn hema ekser Avahiyê perestinê yê ayînê di berê wekî ayînê mesîhiyetê, ayînê cihî hema yekser kirine mizgeft. Lewra pêşbînî dihêtine kir ku ev jî bo nimûne cihê kenîştek bûye paşikê me dêr bûye paşikê bûye mizgeft. Ev wek bo çûnê yê wekî dibêjin yê pêşbîniyê şînwarnasa û dîroknivê dîroknivês ne wekî jê derên dîrokî. Lê wekî Kevitirîn ku mêjûya bi dirustahî behsê vê mizgeftê kiriye an behsê vê bajêrê kiriye bo pitir hatiye berniyazkirin serdemê paşayê Mîsilê kesekê Tirkman bû navê wî Îmadedîn Zengî bûye. Îmadedîn Zengî wekî Îmadedîn Zer Eqsengxir yê Zengî bûye mîrê Mîsilê bûye dewleta Tirkman bûye. Hêrişê wî berev bêguman Bakurê hatin berev devera me hatin devera Behdînan hatin. Bêguman bêjin kelha Aşewa wê rê kontrol ser kir û xelkê wê veguhaste vê Amêdiyê. Hindek bêjin kelha Aşewa ne wê cihekê diye bênî Amêdîka xirab nêzîkî vê kelha Amêdiyê ye. Xelkê wê veguhastine vê rê. Her çawa bî serdemê Îmadeddîn Zengî ev mizgefte ya ber niyaz bûye û her wisa û ev bajêre jî deng vedaye. Lewra kemnarawî jî bêguman dibêjin yanî Îmadeddîn Zengî çi habît ev mizgefte ava kiribîtin, çi habît ev mizgefte nîjen kiribîtin. Derbarey şêwazê avakirina vê mizgeftê wek ji layê endazî re sehkeynê Wek ji endazgîrekî gelekî kevn, taybetî dizivirîtin bo nimûne bo serdemê qewsêt wana, kivanêt wana gelek mendehoş in, sersurman in bo her kesek bihêt bînîtin. Ji ber çû di kevn de jî û heta nûke jî dergehê wê di kevn de wekî dergehekî kivane bûye yê ku di kevn de û heta nûke jî heke jorêt wan jî bêguman Navbera çend nav navbir navbera sê navbera jûrêt wan de hene. Em kişên bêjîn ev e jûrek, ev e du û serkevîtin wekî tenê pêngaveke bi serkevî jûra dî bû nimûne sê pêngava serkevî jûra dî bû nimûne pêngaveke serkevîtin wekî mudereca de wisa bi serkevîtin. Şêwê her serkeftinekê jî kivane ye û her kivanekê jî bêguman û dergeh jî wisa bû dikevin de dergeh jî kivane bû wekî bo çi ev kivane hate kir kes avahiyet ayînê dikevin de Wek her dergehek kivan an pencerek kivan wextê çî te jor wek xwe çemînîtin wek rêzgirtinek bo vî cihî. Wextê derkevê jî xwe çemînîtin. Bê ku êk bîj tê. Bo nimûne dergehê bilind bo xwe nediçeman an ew hizir nebû. Bes demê çî te jor bihête ve û dergehê ji bejna wî kêmtir bîtin wê qews kivan nebîtin neçarê dê xwe çemînî bihêtin û biçîtin jî. Ev wekî wekî rêzgirtinek bê guman jî wekî çilayê saxlemiyê bijî nûjdara diyar kirî ev çemandine jî gelek mifa ye bo nimûne mifayê dilî ne mifayê feqeratan e ev gelek mifayet e û çilayekê dî ve. Nêzîkî yanî firahiya her kivalekê hindek digerine du metre firahî, hindek digerine sê metre, hindek digerine metrekê, gelek yani mezin e jî. Bilindahiya wan jî bêguman hindek digerine sê metre, kivalê hê jî bêguman digihete nîv metrekê yani nav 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 di navbira de. Ev e jî berê di vana berê bazî bazî ku di gupîtkê çiyê tîna serê çiyê me tîne bît Ankara bît û her kesekî dafêk yanî xelk di rêz bûn. Êkî dafêkê dafêkê bo çî bo vî cihê pîroz tu nekevî di erdî. Ew ber jî taybetî sêgoşe bûn an çargoşe bûn an lakêşe bûn û spî bûn. Taybetî axlebe berê berê mizgefta taybetî yê spî bûye. Her wisa minara vê jî minara mizgeftê geleka bilind e ya ber niyas e. Pitir e ji 50 metre û dewrbe jî bêjin nêzîkî 360 derec ke wisa wekî zivrok ser dikevîtin heta digehîte serê serê ewê diyê.